Çima niha dibistan êdî vebûn weke em bêjin kadroyên perwerdehiyê ê dibistanan dewam bikin, hazirtiya bikin, kerem bike. Belê Aras dema te û tevayî bînerê Rojava TV baş be. Wek tê zanîn yanî li bajarê Heseke û seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê mamoste ji roja yekşemê doh ve berê xwe dane dibistanan û dibistanan vekirine da ku sala xwendinê ya nû dest bi dest pê bikin. Bi rastî jî amadekariyên gelek tên kirin çi ji aliyê xizmetguzarî be çi ji aliyê rêveberî û xwendekaran ve yanî. Bi taybet yanî li bajarê Hesekê ez niha li dibistanek yek ji dibistanên bajarê Hesekê dibistana Newroz im ku li vê derê wek tê dîtin li paş min gelek mamoste berê xwe dane dibistanê û hazirtî dikin, amadekarî dikin, nîqaş dikin ev sala nû yê perwerdeyê wê bi çi awayî be, her wiha hazirtiyê wan çi ne, wê çi bikin ji bo xwendekaran her wiha ji bo perwerdeyekî Yanî vê salê perwerdeyekî baş derbas bikin ev xwendekar. Bi taybet wek te anê ser ziman yanî gotin wê di yekê meha niha de dest bi sala xwendinê bibe yanî mamoste wê werin vê derê yanî bi taybet wê dewama îdarî dest pê bike. Wê dûre tomarkirina xwendekaran were destpêkirin çi ji aliyê yanî xwendekar xwendekarên nû werin vê derê bixwînin dest bi xwendinê bikin çi ji xwendekarên wê Yanî bi ser kefin biçin sala bê sala xwe dîtir vê derê derbas bikin. Bi taybet ev dibistan yek ji dibistanên seretayî ne ku li vê derê gelek xwendekar bi sedan xwendekar dema destpêkirina sala xwendinê de wê berê xwe bidin vê derê û gelek mamosteyên vê derê hene yanî bi taybet wek tê zanîn yanî ev sala xwendinê dibe ku ji salên dîtir gelekî cudatir be piştî entegreya ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve pêk hat. Bi taybet hazirtiyên mamosteyan gelek in. Em ê ji bo hazirtiyên wan bi berferehî nas bikin, bi çawayê amadekarî kirine, her wiha peyamê wan, hêviya wan di vê sala xwendinê ji xwendekaran re çi ye? Em ê ji gel mamoste Songul de dest pê bikin. Kerem ke mamoste, dema te baş be spasiya te dikin ku tu beşdarî bernameyê me bû. Dema we xweş. Em jî spasiya we dikin ji ber ku hûn hatin vê derê. Gelek spas dikim mamoste. Mamoste wek tê zanîn ji duh ve yanî ji roja yekşemê ve biryar hat standin ku hemû mamoste berê xwe bidin dibistanan da ku amadekariyekî baş bikin ji bo sala xwendinê yê nû. We çi amadekarî kiriye? Her wiha planê we, hazirtiya we çi ne ji bo sala nû ya xwendinê? Ji bo xwendina sala 2026 27 me ji doh ve dest pê kir û ne ji bo wê perwerde an amadekarî tên kirin ji bo paxişkirina dibistanê, pêwîstiyên dibistanê çi ne weke maseyanê weke meqeed û pêwîstiyên ê ku ji bo xwendekar ku karibin bi rehetî xwendina xwe berdewam bikin û alavên ku pêwîstên ji dibistanê vana hatin tomarkirin, vana hatin rakirin, dibistan hatin paxişkirin. Ji xwe ana tenê em ji bo amadekarî dikin ji bo ku xwendekar pêwîstiyên ku henin xwendekar werin bi rehetî xwendina xwe berdewam bikin. Hemû mamoste ana li vê derê amade ne ji doh ve tiştê ku çi pêwîst be kar û xebat ana tê kirin. Keda we sax be mamoste. Wek tê zanîn yanî ev xebata we ku sala nû ji bo dest pê bikin gelo hejmara xwendekarên we wê sala çûyî çiqas bû? Tê çaverêkirin ku ev sal hîna zêdetir pirtir bibe hejmara xwendekaran û her wiha li gorî wê jî hazirtiya we wê bi çi awayî be? Erê rast e. Yanî sala çûyî xwendekarên me hejmara wê baş bû. 500 û tiştekî bûn xwendekarên me bi giştî. Ji ber ku vir navîn tenê yanî heft û heşt û neh in. Lê îsal ew ê gorî ku tê texmînkirin tê zanîn ku ew ê zêdetir be. Ji ber ku êdî entegrasyon çêbûye. Xwendekarên ê ku li gel Perwerdeya a rejîmê dixwendin, a dewletê dixwendin ew ê her yekî dil taxê xwe bixwînin. Ji ber vî yekê ew ê xwendekar hejmara wan pir be, pêwîstî ew ê pir çê bibin. Amadekarî gorî ku ana rêveberî ku amade dikin û ferza mamosta çê dikin heya niha nehatiye îlankirin lê amadekarî em jî zanin ku heye. Mamoste ji gorî wisa îsal havînê ji xwe perwerda xwe birin. Gelekî mamoste perwerdeyeka a demnefsî yanî a derûnî ji bo xwendekaran a dayîna dersan çawa be van perwerda birin heta niha jî tê birin jî ev perwerde berdewam e jî. Pêwîstiyên henin ana vana hatine tomarkirin ku hejmara xwendekaran zêde be çawa rê pîşî. Pêşiya wê bigirin ku tu pirsgirêk dernekeve xwe amade dikin û rêveberî tiştê pêwîst e ku tomar dike çi lazim e weke me anî ser ziman mêze ye, pêwîstiyên ê dibistanê ji pênûs e ji her tiştê amadekerî amadekarî tê kirin. Gorî wisa jî mamoste amade ne ji bo sala nû ku xwendekar bi rehetî perwerdeya xwe bistînin û tu pirsgirêk dernekeve. Em hêvî ne tu pirsgirêk dernekeve. Daxwaza me ev e ku xwendekar li xwendina xwe perwerdeya xwe baş baldar be ji ber ku Perwerde esasê vî civakê ye ku xwe baş perwerde bikin ku karibin vî civakê bi rê ve bibin. Pêşeroja me ne van xwendekar e. Yanî em jî pêşerojek ava dikin. Gorî wisa jî em tev digerin. Em hêvî ne ku em her dem serkeftî bin. Serkeftinê ji hemû mamoste û ji xwendekaran re dixwazim. Tu sax bî mamoste. Serkeftin ji te re jî dixwazin û ji xwendekarên we re jî dixwazin. Te anî ser ziman wê hejmara xwendekaran vê salê pir be ji ber encama entegrasyona ku çêbûye û xwendekarên ku Diçûn li gorî minhaca dewletê dixwendin, wê ew wana jî tevlî van dibistana bibin. Vê rengî ye. Gorî em dizanin wisa be wê ji ber ku dextekî pir zêde li ew mireba emnî yanî çargoşeya ewlehî berê hebû ku xwendekar li wê derê dixwendin minhacê rejîmê bû ê dewleta berê bû. Lê îsal ew ê gorî ku em dizanin yanî wek fermî nehatiye belavkirin gorî em dizanin her yek li taxê xwe bixwîne ji ber ku demij çêbûye entegrasyon çêbûye hem mamoste hem xwendekar îdî her yekî li cihê xwe ew ê xwendina xwe û perwerdeya xwe berdewam bike. Yanî em gorî ku tê zanîn ku ew ê hejmar zêde bibe. Ji ber ku ew giranî êdî nema diçi li bajêr bixwînin. Her yekî li taxê xwe bixwîne dibe ku hejmarekî zêde çêbibe. Gorî wisa jî em zanin ku hazirî têne kirin ku ew dextekî zêde, giraniyekî zêde li dibistana neyê kirin. Gorî wisa jî ferz û amadekarî tê kirin. Gelekî baş e. Danê ser ziman wê xwendekar zêde bibin, li hember wê jî wê gelek mamoste zêde bibin. Yanî ev mamosteyên ku xwendina dewletê didan van xwendekaran ewana jî wê entegreyî we bin. Yanî hûn ê her du entegreyî hev du bibin û li dibistanên ku mamoste xwendekar li taxên xwe dimînin werin vê derê bixwînin. Yanî him hejmara mamosteyên wê zêde bibe bi hejmara zêdebûna xwendekaran re. Yanî ev mamosteyên ku berê li gel xwendekarên dewletê dersa didan, perwerdeyan didan, Wê werin nav van dibistanan de bi hev re hûn ê perwerde bin. Vê rengî. Erê rast e, dibe ku wilo be, ji ba divê wilo bibe jî. Ji ber ku entegrasyon çêbûye. Yanî tevlîbûnekî ku hevbeş bi hev re kar bikin, bi hev re tevbigerin wisa bibe. Ku dema wisa bibe ev xwende ev mamoste li vir dewam bikin, xwendekar jî werin vê derê dewam bikin. Yanî divê wisa be, ne wisa be wê dîsa firq û cudahiyekî çêbe, her yekî li taxê xwe nexwîne, dext jî çêbe li xwendekaran. Em hêvî ne tu pirsgirêk dernekevin û em serkeftinê ji hemû mamoste û xwendekaran dixwazin. Em dixwazin sala nû bibe pêngavekî nû ku ev entegrasyon bi awayekî serkeftî derbas bibe.